Guhdarên ezîz hêjayê delal, ev serhatiya Elî bêtir e ji xewnekê ye û ev jî tiştekî taybet ji bo hemû mirovê dinyayê li bi zimanê kurmancî kurdî me wergerandiye ji bo miletê me yê kurd fam bike Elî ki bû û daxwaziya wî çi ji me ye. Ev ser hatiye ku em dibêjin ew ji dilî çêbûye û ev tişt hatiye lêkolînkirin û hatiye îsbatkirin. Hûn çawa guhdar bikin, çawa bibînin ji kê ev filîm bi rastî ji kê hatiye bi rastî hatiye wergerandin. Xêratî Elî, tu birçî ye? Belê ez birçî me. Ma tu nabînî me tu kor î. Ez xwarinê çê dikim, xwarin ser xazê ye. Çi bû ji te Elî? Nalet li te bê. Çima xwarina te germ e? Xwarin ser ocaxê Elî, xwarin dikelê ji ber wê kê. Min nikarîbû ser ocaxê ji ber ku hê çênebûye xwarin. Te çima wisa kir? Elî, Elî, guhdar bike, nan min neda. Her roj min pîreka xwe dida. Roj tune bû ku ku min lê nedixist. Û heta niha jî kê cihê lêdanê di laşê wê de ne. Lê ku ev tiştê he bîra min tê ez gelek şerm dikim. Her roj min lê dixist. Zarokê xwe û pîreka xwe min pir şepirze kirin. Lê ez çawa bikim ez ne bi destê xwe bûm. Cana jî min difikir dikir ku ez herim bajarekî mezin û ji dev ji wan berdim ji bo pîreke xwe ez bêşînim. Û cana dixwast herim Îstanbulê berê çend heyva li wa dera û çend sala li wa dera ez kar bikim. Aval îro îş çawa derbas bî? Belê mamoste, gelek baş e. Mehmet, gelek baş e. Dewam bike. Kar û îşê min dikir gelek baş bû. Lê heme perê ku min distand hemiçik ji kê min dida meşrûba alkoholê. Mamoste em ê herin vexwin. Ma tê werî? Na îro ez nayim. Çima tu nayî? Karê min heye. Got tu bixwazî werî tu zanî em ku derê ne. Tamam. Ta mîha xwe te li çiya te winda kir. Ma me çawa em ê pera bidin? Ma pera bi dara veşîntin. Tu bi kêrî ti tiştî nayê. Derkeve û here. Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Keşke Merik ölmeseydi. Elî were, Cemerûne were. Mamosta, du qedeh îçkî bîne. Tu bi xêr hatî Elî. Spas, spas. Ji min jî rêyekê bîne bi xêra xwe. Xortno, em ê qehweyê bigirin vê ca. Belê, mamoste hesabê te çiqas e? 50,000 lîre ye. Bi rastî hew qas li ba min tune ye. Tamam Elî, ka tu bide tiştê di berîka te de, ê goma ez ê bidim. Belê, bi rastî ev e tiştê ku di berîka min. Ka diheke di min bi xêra xwe bide berî ku ez herim. Elî te gelek vexwar? Heger min gelek vexwar be, min nedigot keyeke di bide bin. Heh, ya Xweda! Xweska min wî guarî min bikira ku nehişte ku ez îçikê vexwim. Tu çêlkêkî Elî? Oh, ez gelek cara pêr diaxivim. Bi kê re Elî? Bi Xwedê re ez diaxivim. Tu dibînî gul û çîçekan? Gul? Belê, tu zanî ku çiqas spehî ne û dîsa jî kê di pîsiyê de tên çêkirin. Tu wan nav rêx û bişkula diçînê lê dîsa jî kê pir spehî çê dibin. Lê ez difikirim ew bêhna xwe ji kurdê tê. Ji rêx û bişkula? Na, ez dibêjim bêhna gulan ji kurd tê. Tu dibînê ku Xwedê ji karê ji pîsiyê jî kê tiştekî baz derxe. Elî ev belaş li ser min ev qedeh ji te re. Ez spasiya te dikim. Pirsyara min ji te heye, tu carna tu jî bi Xwedê re diaxivî? Belê, carna jî ez gazinê xwe jê dikim. Na, gerek e tu weka hevalekî xwe pê re biaxivî. Yan jî weka zarokekî jê Xwedê tê pê re biaxivî. Ez her gav bi vî awayî pê re diaxivim. Tu ji min fam dikî mamosta? Xwedê hij zaroka dikê. Lê ez bi xwe ez nikarim herim malê. Gava ku ez diçim malê ez li pîreka xwe dixim. Û ez gelek divexwim, hingî piştre jikê ez lê dixim. Gava ku ez vedixwim ez hew xwe nas dikim. Elî, her Saûdiya Erebî ye. Li wê derê îçkî û şerab ne serbest e. Li wê derê çê nabê tu vexwî. Hingî wê bi zorê tê karibê xwe xilas bikê jê. Tu çi karê dikî Elî? Ez ser îşatê dişixulim. Belê Elî ê herî yekemîn e di Stenbolê de ser îşatê. Pir tiştekî baş e. Li Saûdiya Erebiya gelek mirovê wek te ji wan lazim in. Karê îşatê pir geş baş e li wê derê. Bawer bike ji min, tu bi xwe tu nikarî bi tenê xwe xelas kî ji vexwarinê. Lê got herî wê derê tê xilas bibî ji vexwarinê. Xwedê wê alîkariya min bike. Ez hêvîdar im ji bo te Elî. Xwedê arî wan dike ê ku arî xwe bike. Belê dostno. Babû dereng, herkê bi xêr û silametî herê mala xwe. Çabaş. Belê min berê xwe da Sahûdiyê Erebiya ji bo ez xilas bibim ji va xwarinê, ne ji bo pera yan jî kê malê dinyayê. Gava ku ji min re gotin ku va xwarina îçkê û şerabê li wê derê ne serbest e, min dixwast bi rastî ez herim wê derê ez jê xilas bibim. Lê va gava ez çûm wê derê jikê min didît ku hine bi dizî dibe xwar, min jikê dest pê dikir û min dîs dest bi xwarinê dikir. Xwedê alîkariya min bike. Li vê derê ez nikarim vexwim ji ber ku li vê derê vexwarina îçkê û ya şerabê ne serbest e. Lê carna jî ez yekê di dua divexwim. Ez li çûm Meka jî kê? Meka? Belê, li dora wê jî kê çûm hatim. Û sala din jî kê dixwazim herim hecê. Kêfa te tê? Belê, gelek baş e, gelek kêfxweş im. Li vê derê li dabistanê me hînî dikin bes gelek caran jî kêm jê pê naşgihin ji ber ku bi erebî di duayê xwe dikin. Her tişt wê wergerê jiyaneke nû ji bo min. Te fam dikir? Daxwaziya min ez bibim misilmanekî baş. Ez dixwazim bibim bavekî baş. Û ez dixwazim ku hew ez îçkê vexwim. Zara, Belê. Li min bûre, min got belkî telefona digirtin. Zara, Min gelekî bêriya we kiriye. Wê derê em ke, perê min van xelas bû. Ez tême çavê zaroka ji dîwan min maç ke. Wezê pera va roja bişînim ji bo we. Piştî salekê ez û çend hevalê xwe em çûn hecê. Me qirar da ku em bi erebê xwe em herin Meka. Cude cude çend heval em ketin erebê xwe û me tev da me berê xwe da Meka. Lê kesî nexwest bi mir siwar bê ji ber ku şehda min ê erebê tune bû. Gava ku roj çû ava em gihane Meka û li wê derê jî kê em li dora devirê Kabe em çûn û hatin. Piştre jî me duayê xwe êvarî kir, ew cara yekemîn bû ku min di jiyana xwe de ku min dua kiribû. Tu carî jî kê min dua nekiribû. Ûf ez îro çiqas teebîm. Ez hêvîdar im ku îşev vê şevê şeveke xweş derbas be. Bi rastî ez bawer nakim ku îro ez li vir im. Tiştekî pir xweş e ne wisa ye? Xwedê duayê te qebûl kir ne wisa? Belê. Elî ez dixwazim îro tiştekî ji te re bêjim. Dixwazî çi bêjî? Ez gelek kêfxweş im ku îro te li vir î. Ez zanim ku tu ne mirovekî dînçî yî, lê gelek kêfxweş im ku îro te li vir î. Bi rastî jî kê ez gelek kêfxweş im bi hatina te Elî. Belê, te rast got. Bi rastî gelek nebaşiyê min hene. Lê zanim ku hemû tişt wê werî çareserkirin. Ji îro pê de ez ê jiyaneke nû dest pê bikim. Ez dixwazim misilmanekî baş û dînçiyekî baş bim di jiyana xwe de. Ez dixwazim dev ji îçikiyê berdim û pîrek û zarokê xwe jî kir aşîtiyê bistînim. Ez gelek kêfxweş im Elî got li vir îro. Xwezî Xwedê duayê te qebûl bike. Bi hêviya Xwedê ve. Spas dikim. Zor spas. Hevalno, rabin bi rehetiya xwe bistînin. Va bûye dereng. Xwedê rehetiyê bidê we. Elî, dixwazî ji derve razî? Ma tu nayê hundirû? Na, ez ê ji derve xwe dirêj kim. Li hundirû germ ez dixwazim rehetiya xwe li vê dê bistînim. Ya Xweda ez ê çawa te bibînim? A nizanim ez ê çi bikim. Lê ez zanim ku tu heyî Xweda. Ji tevahiya dilê xwe ez dayê xwe li ber te kim ya Xwedan. Ez bextê te deme xwe li min diyar bike ya Xwedan. Û min rizgar bike ji nav napik û naperûşkê ê îçkiyê. Ez bextê te deme ya Xwedan min xelas bike. Tu yê min î Elî. Ez te nas kim tu kî ye. Tu Îsa Mesîh î. Ez ê te bi xwe re bibim. Hege ez te re bêm ya Xwedan, wê çi bibê zarok û pîreka min? Ji vê derê here Elî. Tu yê min î Elî. Gava ku ji xewna xwe rabûm, min ji kêfa min dixwest ez bidim lotka. Ez ji tevaya canê xwe tije eşq bûbûm. Hewqa kêfxweş bûm, mîn min bawer dikir ku ez difirim. Min destê xwe dan tepîkê bin xwe, min dixwest zanibim ku ser erdê me yan ezmên im. Dixwest dîs vegerim ez xewna xwe bibînim. Lê çavê min hew çû ser hev ji eşqa û min hew karîbû rast. Erol. Erol. Min Îsa Mesîh dît. Elî tu çi ştexilî? Min Îsa Mesîh di xewna xwe de dît. Ew hat ba min. Elî tu çi xeber dê yaw? Tu şiyar bûyî Erol? Belê dewlet serê te. Tu hez dikî? Çi hez dikim? Dengê Îsa Mesîh. Tu nakî? Elî ez nizanim tu ji çû xeber didî. Guhdar bike, dengê Îsa Mesîh didî. Elî xuya dike ku şevî duh te gelek xwarin xwarin jî yan jî te nexweşik razayî. Na na ew xwen pir xweş bû. Tu bawer kê ku serê xwe deynim gozdî ez bîbim wê xewnê? Belê fikreke baş e. Her raza siba ji kê gelek roja me dirêj e. Elî tu yê min î. Û tê rabe ser xwe û li Meka nesekine. Here ji vê derê û bes her cem Kabe. Û dengê Îsa Mesîh dihat min digot ez ji vê dê here li vê cihî nesekina. Û ji ber wî dengî ez tevlî hev dibûm û nizanim çi û pir ez ditirsiyam ji ber ku min nizanîn ew deng ji ku dê tê min. Û hew xewa min jî hat min hew karîbû razim. Rabû ez çûm derketim ketim ereba xwe û di ereba xwe de rûniştim. Elî tu çi li vir dikî? Raba ser xwe, em herin. Çi çêbû bi te re Elî? Ma tevaya şevê de te erebê dirazayî? Belê, min xwest razim bes min nikarîbû. Dengek, dengek dihat min. Çi deng yaw? Dengê Îsa Mesîh. Xuya ye ku Elî şeveka nexweş derbas kiriye. Belê, em niha herin em nikarin niha biaxivin. Em herin mîna. Belê, ez ê jî bo re bêm. Elî, tu li vê hecê tu nikarî bisekinî. Tu yê min î. Erol, Erol, ez bo re nayêm. Tu çi dibêjî Elî? Ew deng dibêje min dibê here ji vê derê û ez dixwazim ku jiya wî bikim. Erol ev ji kengî ve tu Elî nas dikî? Ev dora 15 salayî nas dikim. Ve arabama bindim, çalışmış olduğum Ahba şehrine doğru yola çıktım. Rabûz ketim ereba xwe û ez çûm Akba, devera gundê min kar dikir. Rabûz derbasî Hindûrû bûm û min çû avek li xwe. Û gava ku çûm ber eynikê, min dît ku pirça sînga min ku spî bûya. Min çi qas jî kêm min peşgîra xwe lê da ku jê bim merhema jê neçû. Û dîsa jî ew deng hat min ku ez ê hê tiştê ecêbê meztir ji vî bêtir pişanî te bikim. Gava ku min dît û min bihîst ez gelek tirsiyam. Gava ku Mesîh Îsa di xew de destê xwe danî ser sînga min, pirça sînga min spî bû. Xofeke pir mezin hat ser min. Bes tirsek û xofeke bi eşq bû, tevlîhev bû. Ji wê kêliyê pê ve min zanîbû ku Xwedê min re ye û Xwedê li wê arîkariya min bike. Ez pê hesiyam jî kê ku ji heme nebaşiyê min wê min xilas bike. Taybet ji îçkiyê. Kiriye bi xofa Xwedan û bi aşîtiyekê li ber Xwedayê xwe ez û min dua kir lê min nizanîbû çawa dua bikim. Min got ya Xwedan ji îro pê de tu çi ji min bixwazî ez ê bikim daxwaziya te. Çi daxwaziya te bê ez ê bikim hemû daxwaziyê te Xwedan. Min di şev dîsa jî kê min dengê Xwedan Îsa Mesîh kir û got min rab ser xwe û her mala xwe. Rabû bi lez min cilê xwe kir nav hev û ez berê xwe da mala xwe. Zara, Bi rastî ez bûm mesîhî. Bes çawa Elî, yek li Saudî Erebiya çawa dibê mesîhî? Di xewnekê de carekê ser Îsa Mesîh min dît û di wê xewdê de Îsa Mesîh destê xwe danî ser sînga min. Dilekî nû dan min û eşqek pir mezin aşîtî kir dilê min û ji min re got ku ez yê wî me. Ez hezkirinek pir mezin ez pê hesiyam ji aliyê Xweda Mesîh ve. Bes ez nizanim ez çilo bikim Sara. Ez nizanim ez çi bikim. Ma çi pirsgirêka te ye Elî? Sara ez ji te gelekî hez dikim. Her tim min ji te hez dikir Sara. Sara ez ew ti car din destê xwe li te dixim. Xwedan ez rizgar kirim, ez xilas kirim. Sara li min bibihûre. Elî el te dibihûrim. Bes negirî çima tu digirî? Sara, ez bûm Xristiyan, ez bûm Mesîhî. Şimdi ben Hristiyan oldum. Lê tu ne Mesîhî ye. Ka vê cemê çawa bikin? Ez Xristiyan û tu ne. Ka ji min re bêje em ê çawa bikin Sara ez û tu bêje. Xem tune Elî. Got tu Xristiyan bî, tu Mesîhî, ez jî kêz Mesîhî me. Ez jî xwaz bim Mesîhî. Di wê şevê de aşîtiyek Pir xweş di mala me de bû. Lê ne min û ne pîreka min me Mesîhî nas nekir. Me nizanî vêca em ê niha çawa bikin. Û careke din jî kê îş lazim bû ku ez kar bikim. Û min dîsa jî kê karê xwe yê berê min dest pê kir. Elî, tu pera tatî dibistînê ji bo şixul yan jî kê tatî gotinê xwe ji xelkê re bê? Mamoste niha ser Îsa Mesîh ez pêr ştexilîm. Ez bi hevalê xwe re axiftim, çawa Îsa Mesîh li min diyar bû û ez xelas kirim û di jiyaneke nû de me. Ji ber wê kê min xwest ez pê bidim famkirin. Heger ku tu bixwazî dixwazim ez te jî bidim famkirin. Wextê min şîrokê wisa re tune ye. Heger ku tu ne şixulê here û dev şixul ber. Elî, hemû heval zanin ku tu karekî baş dikê. Lê dawiyê dîsa cikê şixul berdan min. Lê min devereke din kar kir min şixul dît. Û li wê derê jikê berdan min. Lê çûm ku derê min kar dikir her derî berdan min ji ber ku li ser Xweda ez diaxiftim. Hissi vardı. Min dîzeke berê xwe da Îstanbulê û ez li Îstanbulê ez bişixulim. Ew du sal tê derbas bûbûn ku wexta ke Îsa Mesîh li me diyar bûbû. Di navbera wan sala de jî bi kesî Krîstiyan nas nekir û peymana nû jî kê pirtûka pîroz Încîl min nexwendibû. Li Stenbolê min şixul zû dîdît, kar dikir û perê ku hate destê min pîreka xwe zarokê xwe re dişî. Û gava ku min telefon da pîreka xwe, digiriya digo min û zaroka pir me bêriya te kiriye. Ez hinekî ez rehetsiz bûm û ez xemgîn bûm dîsa min hinkî îçkî vexwar. Min nizanîbû ez çilo bikim. Ez bi kur ve herim. Dengeka dilê min got rab ser xwe û her mala xwe Maraşê dîsa. O anda İsa'nın benim alnıma nasıl dokunduğu Di wê kilî de ez pê hisiyam ku Xweda got Mesîh li min diyar bûyî û min zanîbû ku Îsa Mesîh wê alîkariyan bike ku ez vegerim Meraşê. Belê li Mereşê min kar kir, min karekî baş dît û mamosteyê min jî gelek kêfa wî ji karê min re da. Ez gelekî kêfxweş bûm. Roj baş Sara, roj baş Elî. Ka zarok li kur in? Zarok li ji xwe re ji derve dilîzin. Na na Elî, bir xwarin xelas bê, ji dûr ve were hindir. Tamam heta hingî ji kê ez ê radiya xwe guhdar bikim, tu ji kê rehetiya xwe bisîne Sara. Îsa Mesîh dibêje, Ez im rê, ez im rastî û jiyan. Zara, Zara, zû ka were vê derê. Çi bû Elî? Mesîh li vir e, Îsa Mesîh li vir e. Elî, çi bû? Tu baş î? Îsa Mesîh va di radyoyê de ye. Elî, çima Îsa Mesîh di radyoyê de ye? Şşş! Deng bike. Îsa Mesîh dibêje ê ku ji min bahwer bike, bahweriya xwe min bîne, ê emelê bike, emelê ku ez dikim. Navê programa ya radyo Baka Aşîtiyê. Gava ku min guhdariya wî dengî kir û min danî ji wan re peyamek min ji wan re şiyand ku peymana nû pirtûka pîroz Încîlê ji min re bişînin. Û navbera heftiyekê de peymana nû Încîl ji min re şiyandin. Ez gelekî kêfxweş bûm gava ku pirtûka pîroz ket destê min. Pirtûka pîroz Peymana Nû min tev de xwand û ez neraziham. Û gava ku min xwand, jiyana min dest pê kir û guherî jiyaneke nû ket dilê min. Û cîran û heval û dostên min dîtin ku çawa ez guhertim û ez bûm mirovekî din. Û piştre jî kê min dest pê kir û min xelkê cîranê xwe ê gundê xwe derbasî û Hezimandin mala xwe. Û min pirsyar ji wan dikirin, min got, Dixwazin ku herin Padşaya Xwedê? Wexta ku digotin belê, min got werin mala min, em biaxivin. Ez dixwazim ku Elî Peymana Nû, Încîlê bide zilamê min jikê. Yafêt kes nikare kesî bînê behwerî. Xudan Îsa Mesîh bi hezkirina xwe mirova ditînê. Belê, Elî bi zilamê re ter biştexilî, ku hê pê re ştexilî wê pê re biaxivî. Sara, Elî çiqa mirovekî baş jî çêbûye. Rastî jî tiştekî ecêb e. Belê çûkbûna min, zarokbûna min gelek zor bû. Ji dê bavê xwe min hezkirin qet nedît. Û ji çûkaya xwe ve jî kê ez şivanê ber pêz bûm. Lê tim min bawer dikir ku Xwedak heye. Û her gav ez di pêr diştexilîm û heme pêzgirêk û nexweşiyê xwe min jê re digotin. Gava ku ez bi Xwedê re diştexilîm, Gelek aşîtî û rehetî min distand û bi rastî jî kê Xwedê guhdariya min bi saeta dikir. Xewnekê tevd jiyana min guherand. Ez li azatiyê geriham û min Îsa Mesîh Xwedan dît. Îsa Mesîh dibêje di pirtûka pîroz Încîlê dibê werin ba min ê bargiran westiyayî ez ê rehetiyê bidim wan. Xwe birê min heme pêzgirêkê xwe û derdê xwe bînin ber Xwedan Îsa Mesîh bikin destê wî. Ve bütün problemlerinizi ona verin. Merhaba. Geceleyin hiç herkesten ayrı bir yerde durup da gökyüzüne bakıp yıldızların güzelliğine hayranlık duyduğun oldu mu? Yoksa etrafın genç Ali gibi güzel dağlar, yeşil çimenler ve çiçeklerle mi çevrili? İçgüdüsel karşılığın, Tanrı'nın varlığını, onun yarattıklarının güzelliğini şükranla onaylamak mı? Ama hangi sözcükleri kullanman gerektiğinden emin değilsin. Ne söylersen söyle, seni işiteceğinden emin olamıyor olabilirsin. Her insanın yüreğinde sadece Tanrı'nın doldurabileceği bir boşluk, ruhsal bir boşluk olduğu söylenmiştir. Ali Pektaş, yalnız bir çoban çocuk olarak kişisel olarak tanımadığı ama orada olması gerektiğini hissettiği Tanrı ile konuşurdu. Yüreğindeki boşluk ona Tanrı'yı tanıma, onunla yakın bir ilişki içinde olma özlemini veriyordu. Ya sen sevgili dostum, senin içinde hiçbir şeyin dolduramıyor gözüktüğü bir boşluk var mı? Tanrı tahmin edebileceğinden çok daha yakındır. Kalbinin kapısını çalmakta ve seni seviyorum, içeri girmeme izin ver demektedir. Gelmeme ve senin evinde evimi yapmama ve o ruhsal boşluğu kendi varlığım, tesellim ve sevincimle doldurmama izin ver demektedir. Xwedê bi rastî ji te hez dike. Tanrı seni Heger ku tu bawer bikî ya tu bawer nekî ji kê, bi rastî ji kê Xwedê dixwaze dostaniyek bi rastî di navbera xwe te çêke. Em ê bêjin heger ku Elî mihek ji mihê xwe winda bikira, em bawer in ku ê pezê xwe heme bihişte û çi biçûa li wê miha xwe yê windawî bigeriye. Belkî tu jî weke mihekê tu windayî li vê dinyayê û jiyana te jî kê hemiçik jî kê niha belkî tije elem û êş e. Bes wê êş û elema xwe dilê xwe tu çi kur ve tê herî. Dengê dilê xwe vake Xwedan, ji dilê xwe dilê xwe ji Mesîh re veke û banê wî ke. Wexta ku tu banê xwe dikê ji dilê xwe teva ev dua ye ku tu dixwazê ku Xwedê daxwaziyê te bibihîze û elemê te û derd û kulê te jî kê bibîne. Tu weke mirovekî di gunehê xwe de windayî, weke mirovekî ku di sehrae çolê de hatiye windakirin, wexta ku tu winda bibê deverekî çolekê, ma tu nakê qîreqîr yan jî kê tu naxwazî ku alîkarî ji te werê. Eynen wisa jî kê di vê dinyayê de tu windabûyî, azadî û rizgarî alîkarî ji te lazim. Û mîna zarokekî banî bavê xwe kê, tu jî banî Xwedê bike û em dibêjin pirtûka pîroz Încîl dibêje dibê Xwedê bavê me ye. Çawa Elî banî Xweda kir û Xwedê lê diyar bû û Îsa Mesîh ew rizgar kir, îro Xwedê Xwedan Mesîh dixwaze te jî kê rizgar bike û duayê te jî bibihîze. Para xwe bigihîn Xwedan Mesîh û bi mîna Elî belkî Xwedê xewnekê yan jî kê karekî din awayekî din arîkariya te bike. Lê Xwedê dibêje ê ku bakin min ji dilê xwe, ez ê dengê wan bibihîzim û ez ê arîkariya wan bikim. Lê gereka tu ji dilê xwe û canê xwe banê Xwedê kî û dilê xwe ji Xwedê re vekî û bi Xwedê re biştexilî mîna ku tu bavê xwe re biştexilî. Netirse ha. Îsa Mesîh dibêje şivanê qenc ez im û hew qasî ji te hez dike ku canê xwe ji bo te gorî kir, qurban kir ser xaçê. Û bavê me li ezmana xwe da bi xwîna Mesîh te qebûl kirî, ê ku bawer bikî xilas bibî. Û ez niha ji te re dibêjim, xweha min, birê min, ma tu amade yî tu Îsa Mesîh qebûl bikî Xwedanê xwe? Xwedê dixwaze bi Îsa Mesîh li gunê te hemiçka bibhûre û te rizgar bike. Tiştê tu bikê, dilê xwe ji Xweda Îsa Mesîh veke, ji bo Xwedan Mesîh werî nava jiyana te û alîkariya te. Heger ku tu amade yî, Vî duayê ku ez bikim bi min re dua bike. Beya Xwedan arîkariya min bike û duayê min qebûl bike. Û ez gunehkar im tevî gunehê xwe ez tim ber te. Û ez bawer û îman dikim ku te Îsa Mesîh ji bo min şiyand û ji bo min qurban kir ji bo ez xilas bibim. Ya Îsa Mesîh ez te qebûl kim xelaskarê xwe û Xwedanê xwe. Li gunehê min teva bibihûra û dilekî paqij bide min Xwedan. Qewatê bidim niya Xwedan ji bo ez karim dûv te werim û baweriya xwe bi te bînim. Bi navê Îsa Mesîh ez te dixwazim ya Xwedan, ez lava ji te dikim, li min bibihûra min qebûl bikire. Amîn. Xwedan Îsa Mesîh te jî pîroz û bereket ke guhdarê hêjayê delal, çawa Xwedên Elî xelas kir çavî vekir ji tariyê deranî, Xwedan Mesîh te jî kê bereket û pîroz bike û te jî mîna Elî rizgar û paqij bike. Amîn.